Ava jî kerîze, êvara dibî xuş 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 dibînê em nikar rakevin. Ava jî kerîze. Yanî ku cerdan derkevin, ku çi derkeve êvar em ji nişka nikar rakevin. Krîza ku bi ser Kobanê de hat, welatiyên wê perîşan kirin. Vê carê diyardeya firoşgehan û çawa ew bûye cîwarê penaberan. Jiyaneke zehmet tê de derbas dikin. Ji ber ku di wa firoşgeha de tu mercên jiyanê tune ne, wek germayî her wiha jî ronahî, lê welatî neçar in ku di wir de cihê xwe bigirin. Em rezî bûne, em heyîr ne, em ji bajarê xwe hatin, ne bajarê me, bajarê xerîban e. Em nizanin ku de herin, ku de nerin. Em ketine hatin, ketine vê dikanê, bê avzxaneyê, bê tişteke. Di hundirê her firoşgehekê de gelek caran bêhtirî 15 kesan tê de jiyana xwe derbas dike. Li alîkî dîn bihabûna kiriya malan sê carî li bajarê Pirsûsê û xizaniya welatiyan ev diyardeya belav kir. Camî em hat çûne salê em zor çûne çolekê me çadir vegirt ketnêkî baran bariya yanî ew tune bû. Me dî debar nabe îdina em hatine vê derê. Vê derê jî ne hukmê me heye em dikanan bigirin ne hukmê me heye xaniyan bigirin ne hukmê me heye em alvîrî vêrkê bikin em nikan bikirin. Li gorî şaredariya Pirsûsê ku rêxistinên alîkariyê bi erkên xwe ranebûn û ew neçar in ku welatiyan di hundirê mizgeft, dibistan û firoşgeha de bicî bikin. Niha me nikan bû bikira kampa çunkî kampê me de cîh tune nemabû. Qasî mehekê jî hêjmara Kobanî li Sirûcê zêde bû. Qasî 10,000 kesî zêde bû. Mehekê zêdetir berê me daxuyaniyek ji bo basinê amade kiribû. Wê çaxê de 10,000 kes zêde bûye cîh me boş kirî va dikanana û camî û taziyê wî me wana jî vala kiribûn. Me çadir kend kon çêkiribûn û wana jî kirinekê ê vê mehê dawiyê de 10,000 kes dîsa zêde bû warana tije bû. Ji bo wana em di kampên hînî çêdikine wê çaxê em kê warana jî hêdî hêdî vala bikine. Herdem li gorî şaredariya Pirsûsê ku ji hêjmara bêhtirî 52,000 welatî hatiye tomarkirin tenê 23,000 di hundirê penageha de bicî bûye û yê din jî jiyaneke zehmet derbas dikin di vê zivistana dijwar de. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê.